strana lezrave hava ki xwasti bû me nihareke dirêjî kirê kusra min nenêrin min efû bikin ji ber vê yekê ez dixwazim îro strana solfeja wê stranê ji ber çekim di peyva jî hevalekî din hewler xwast solfejê hewlerê ez dixwazim solfeja wê stranê jî çekim em dest pê bikin lê mişkiliya xe û ba akorda vê stranê bikartînin wê jî nizam hûn zehmet bikişîn nekişîn ez bi derê nizanim gava we zehmet kişand di bin vîdyoda şirovê xwe binivîsînin ez ser wê jî bixeftim çawa kar bînin ez çawa pêşkeş we bikim ez ser wê jî fikir bikim lê dîsa ji ez vî vîdyoda dixwazim pêçek we bibînim hûn li ser wê bixeftin yani ser wê hûn ez vê stranê bikar bînin hevî derim hûn ê pêşkevin em dest pê bikin erê gava me dest pê nekir ez dixwazim tiştekî din jî bêjim gava we solfej min kirin û ew jî li ser baxlama bikar anîn pêwîst e ku hûn vê solfejî wekî hûn stranê dixwînin ez çawa bêjim mesela were delalê mesela me mere tu gulî tu beybînî mesela wisa gava we stran xwand pêwîst e ku hûn solfejê xwe ji wen do re mî mî re mî re yani min va niha wisa yani ez nizanim li derê kîjan nota bikar tên min va ji xwe re wisa got yani hûn ser wê awayî yani ser wî rengî hûn ek bikin solfejê xwe bikar bînin wek din hûn nikarin pêşkevin hûn dikarin pêşkevin lê demeke dirêj dikevin nare yani hûn zû zû nakevin pêş ber wê yekê em dest pê bikin lê di vê stranê de jî ez dixwazim wekî stranê vê hekê bixwînim solfejî yani nota wekî stranê de stran tê xwandin ez dixwazim bixwînim lê mişkiliyek ew e ku yani pirsgirêkek problemek ew e ku di vê stranê de nabe gava min nota pêşkeş vekir di pêva jî ez dixwazim normal giranî yani bi hêdî hêdî lêxim ku hûn yani li ser yani hûn bizanin ez kîjan notana bikartîme û kîjan notana bikarnîme ji ber wê yekê yani mişkiliyek ew e ku min li ber xwe jî da min ekir lê li vê stranê nabe yani hûn nota nikarin wekî stranê bixwînin bes min pir deng kir axaftina min pir bû qusra min nenêrin em dest pê bikin do re re mi fa re mi fa fa sol fa mi re mi do hûn vî parçeyê ve parçeya yekeme du cara hûn bikartînin wisa ez carek din pêşkeş we bikim yani normal ez hêdî hêdî lêxme hevî derim me fêm kire parçî dukem em bikar bînin mi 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 fa mi re mi re re do re si ew jî wisa bikar tên ez normal bikim
وسا اون لیددن و ای داوی جی اون نساتکن سی دو دو ره سی دو دو ره دو سی لا لا سترانا ما گیشتک yani yani قطیه hatta am hatten davi و gaba paşi yani من افورا کارانی از بیت خواستم نورمال هدی به جارک ببینم که ون جی فیلم بکن پاردون yani وصلت که و سترانما گشتک وایم هیدارم و جی فیلم کرده سترانه که دجواره جی یعنی از ویج بیجم نه سترانه که حسنی کو میروف سرزو بهلمه جبر نوتا یعنی سری میروف تابل هفته به جبر وی از بیجم لی دسا جی هیدارم دلیوه به لخب باش بنیرن ت خوشی و شاهیده بمینن لدمک دن و بسولوش هف لره همه هفته ببینن لخب باش بنیرن